Belê temaşevanên birêz li ser vê mijarê li ser vê diyardeya metirsîdar li Rojavayê Kurdistanê em ê rawestin me mêvandariya birêz çalakvan Şêro Sifûk kiriye. Birêz Şêro dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Mebest û armanc ji revandina zarokan çi ye? Name û peyama ku pkk digihîne xelkê Rojavayê Kurdistanê bi revandina zarokên wan çi ye gelo? Belê êvara we bi xêr ji bo te, cenabê te û karmendê Arkê û hemû temaşevanê Arkê. Bi rastî em ê berî her tiştî vê revandina zarokan şermezar dikin bi tundî û tiştekî gelekî şerm e û eyb e derheqê miletê Kurd tevî de. Dengê min bivedigere rêzdar? Belê birêz Şêro. Eger hevkarên min vê pirsê çareser bikin. Belê. Belê. Berdewam ke kak Şêro. Yanî min dixwest ez pirsa giring cenabê te bikim rêzdar. Ma tu kari bê av û bê xwarin jiyan bikî rojek wek îro? Yanî insan hemî. Na. Vana jî revandina zaroka ji wan re wek xwarinê ye, wek avê ye, wek benzînê û gazê ye gogipê xwe jiyan dikin. Yanî tu dibêje name wan çi ji bo revandina zaroka? Ê wana ne name yê, revandina zaroka nema name yî, revandina zaroka tenê evana li ser dijîn û jiyan dikin. Wextê yekî mezin tevlî vana dibe ê mezin helbet wê wan karê ku ew dixwazin ji wan di rojên pêşî di rojên werin di wê nekin. Lê wextê zarokan direvînin zarokê qasir deh salî, neh salî, heft salî hetanî heft salî birine û xelkê me yanî agahdar in û bi çavê xwe dîtine lê lî esbab kes niza newêri bêje. Mexabin ew gund û deverên dora Amûdê û Qamişlo tê tije mueskerat bûn zarok tê fêrî şer û tivingê dikirin lê mexabin gelek xelkê me dernaxin ser ragihandina û newêrin bêjin her yek dibêje mi esbabê xwe hene. Lê revandina zaroka tenê ne ji bo wek dîsa min got te ne ji bo nameyî rêzdar, ewana dixwazin gi pêşerojê ser jiyan bikin, ewana zanin ku karê wana Rojava Çima ev ev nifş tê armanckirin birêz Şêro? Çima zarokên jêr 18 salî, çima ev ciwanên jêr 18 salî ev zarok têne armanckirin? Çima ev nifş yanî pkk bi tenê van zarokan direvîne? Ne eşter pê dihatim rêzdar. Yanî pkk nema ew însanê mezinî ku bi aqilmend û hişmend nema tevlî PKK'ê dibû wek pkk. Yanî ana qesede û avana dikare bêje ew eskeriya neçar û xelkê tevlî xwe dikin û bi perayî û ew lê karme ka yanî karê PKK'ê nakin, karê apoçiya nakin, karê qendîlê nakin. Lê ew zaroka ku tê revandin emrî wîna 14 15 salî yan jî kêmî wilo awaya li ser kêfa wan tê yanî wek dibêjin perwerdekirin û mejîkî nû dixin serê wan de. Wan pêşî dermanan didin wan, wan eşkence dikin, wan ditirsînin, wan dixin mewaqifna di tişna ser wan digirin û dû re ew kesana mezin dibin wek wana wê her tiştî bikin yanî dibin bê dil, bê mejî, bê rehm, bê tiştek yanî tu bala xwe bide wan çi kesê ku giyayî wan biçûkanî û îro ro mezin bûne ewana bi xwe tên zaroka direvînin. Ewana bi xwe berî ana zarok bûn hatine revandin, henekê xwe bi wan kirine, ew birine deverê gog ew dixwazin û ew îro tên van zaroka dibin. Ev yanî em bê bihesibînin ji wextê ketine Rojavayê Kurdistanê de ev ev heşt neh sal bi hezaran zarok birine. Ew zarokê ku wan birine ev heşt neh sal ê ku emrî wî na deh sal bû ana bûyî 20 sal. Yanî aneka wê her tiştî ji bo wan bike. Ew zarok tenê kari bike. Ez dixwazim vê naşter zelal bikim. Heger ewana zanin ku ji Rojavayê Kurdistanê cê wan nema, ew zarokê birin û wê sibe lazim bibin di wan çiyayê de, di Qendîlê de, di wan devera de ku wan li deverek din bi kar bînin ku gihî li ser xwe bin û karibin jiyan bikin. Ji ber sibe ku ji Rojavayê Kurdistanê derkevin, qesedê hemî bi xwe re nabin. Lê fêda wan çi ye ew perê birin û ew zarokê birin. Qesede giş bi wan re nare. Însanê ku îro mezin bûyî nema karê wan dike, nema xelk xwe li wan digirin. Kerem bike. Belê. Birêz Şêro, Mezlûm Kobanê di sala beriya du salan, 2019 an, rêkeftinek bi Netewên Yekgirtî re îmze kiribû. Tevî îmzekirina wê rêkeftinê, proseya revandina zarokan berdewam dike. Gelo rola Mezlûm Kobanê di vê proseyê de çi ye? Çima bêdeng e? Çima rêgiriyê nake? Rêzdar yanî Mezlûm Ebdî ewîna yanî tenê tiştna dikin ji bo gibhişê xelkê bikenin. Ji bo xelkê me yê Rojava bikenin. Tenê milet. Wek derziya jehrê dixin serê milet digi milet bi awan bik û bêwê ji wele wa em bûni keyanek, wa em bûni tiştek, wa em çûni bi dewletên netewî rûdinên ê ê yekgirtû re ew em emza dikin. Naxwe xelkê îtîrafat bi me kirine ewana tenê bi van tişta henekê xwe bi xelkê dikin. Ema li ser waqe ewana nikarin vî karê hanê bikin. Yanî Mezlûm Ebdê jî bi xwe zanê û ê derdora wî jî Yanî biryar ne bi destê Mezlûm de ye keko kak Şêro? Rêzdar biryar ne destê vana çeva de yî biryar destê Qendîlê de yî. Îşê Qendîlê ji Mezlûm Ebdî tune tewqî'ê bi kêr bike bi kêr neke. Ew î ji xwe grûpek çêkirî bi navê Ciwanên Şoreşger Evana tenê muhimmatê xwe zaroka birevînin ji bo gi pkk li ser wan jiyan bike. Ji bo gi tu zanibê ji bo gotina min yanî têkevî cî de çiqa zarokê bi hezara zarokê me revandine îro ro wextê ku elana şehîda dikin li ber bombebaranê tirkan hemû zarok in û emrê wana giş 13 14 salî ne hîn ê me ne man li vê ecelê dixin şera de ji ber pir bûne di hundirê çiya de ji ber pir zarokê me birine Dikevin wek dibêje raserî sarûx û rakêtên tirkan tên. Kerem bike. Baş e. Eger ev diyarde berdewam bû, ziyan derencam wê çi bin gelo? Dîsa karê dubare bike pirsa xwe. Eger ev diyardeya revandina zarokan li Rojavayê Kurdistanê berdewam kir, derencam wê çi bin li ser civaka kurdî? Bina gitibala xwe bide rêzdar ewana pir pir li ser pîrekan yan li ser keçika direkizînin. Ewana berî her tiştî dixwazin ku civak xera bibe, civaka kurdî xera bibe û xera kirinî yanî heya ez te re bêjim heya 85% 90 jî civaka kurdî xera kirine ji ber pirê wan pîrekan tevlî xwe dikin û pîrek meselek hesas e di civaka kurdî de. Ewana tim tesîra xwe li ser keçika dikin, dixwazin keçika bikin ji ber yanî tiştekî nefsî di pîrekê de heye, tiştekî fîzyolojî di pîrekê de heye. Wextê ku tu wê yanî wê dixi karekî de û tu qîmet didê û tu jê dibêjî vî xidmetî bike ew bik yanî başî bi xerabî bi karê xwe bi bi gelekî bi jêhatîbûn dikî yanî wek mesela dibêjî sed sedî karê xwe bi cî tîne. Ji bo li ser keçika terkîz dikin. Ew ê tesîra xwe çi bi tesîra xwe bûyî û çûyî mala me xera kirine, kurd çar warî hev kirine, civaka me xera kirine û heta ku ew karibin wê zaroka birevînin û xuyayî em jî bêdeng in em nikarin tiştekî bikin. Mamosta Şêro, divê çi were kirin? Îro em bala xwe bidinê li Minbicê ev biryara leşkeriya neçar hatiye jinavbirin û pûçkirin. Li bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê ev prose berdewam dike. Divê xelkên Rojavayê Kurdistanê çi bikin heta ku ev diyarde were rawestandin? Bine ez ez xwazim bi zelalî vê nabêjim di riya ekrana we û Ark TV re. He mêranî ji me re divê. Me berî ana li ser Ark TV gotî em bi hewceyî mêran e mêranî ji me re Rojavayê Kurdistanê lazim dibe. Heger em mêraniyê nekin û em wek xelkê Minbicê ranebin ser xwe Kurd bi her her beşê xwe, bi partiyên xwe, bi hereketa xwe, bi misteqilînê xwe, bi eşairê xwe, bi aîlatê xwe, bi yanî ji serî heya binî ku em xwe nekin yek helwest wek xelkê Minbicê û ew deverê din tiştê mayî ku ew 15 sedî jî ku mayî wê ew jî here ji dest me. Mêranî ji me re divê, serhildanek ji me re divê ku miletê Kurd bi tevahî serê xwe rake. Bi belavoka em nagên tiştekî, li ser Facebooka em nagên tiştekî, li ser Meseleyê ê tewasil îctîmaî em heya sibê behs bikin em nagên tiştekî. A a rehettirîn rehettirîn ku her yek ji mala xwe dest pê bike zarokê xwe perwerde bike ku dûrî van kesa herin û ew jî karibe dûrî wan here. Ji birçîna bimir, ji birçîna di mala xwe bimir û axê bix lê ner meaşê wan û perê wan nestî ji bo tesîra xwe ser zarokê te nekin zaroka te yî 12 salî sibe neyê revandin. Gelek Ji van spas. her du çareseriya pê bitine. Gelek spas ji bo birêz Şêro Sfok çalakvan li ser vê mijarê tu mêvanê min bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.